برێز ئشێک ji bo xwendevanan pirtûka xwe li pêşengeha pirtûkan a Amedê îmza dike û li ser pirtûka xwe panelek jî da. Derdekî me heye weke têgeh ez dibêm futbola Kurdî jî heye. Birêz Işık diyar dike beriya 2010 futbol weka alav di bin bandora dewletê de bû. Em jî li welatê xwe li ser erdnegariya xwe vê lêstikê dilêzin û tev jî tevname ye. Weke wêjeya me, weke stranên me, weke helbestên me, weke siyaseta me. Ev jî têgeheke netevî ye. Loma futbola Kurdî êdî li ser kakilê xwe di nava îmkanê xwe de xwejînû ve diwejîne. Birêz Işık dest nîşan dike piştî şerê xendekan alîgirên futbolê enerjiya jiyana siyasî hilgirtin ser milê xwe û li sehayan dengê xwe bilind kirin. Xwe futboleke ku dizanin ji bo alîgirê. Alîgir bi heman ramanê xwe, bi heman tevcihê xwe diçe wê maçê temaşe dike. Yani xwedî fikrekî siyasî ye, xwedî fikrekî olî ye ji nava çandekê tê. Ji bo Kurdan jî bela ku mesela Kurd hê nehatê çareserkirin, enerjeke mezin dibin destê, dibin sîvana futbolê de. Nexasin piştî sala 2015 ew kereseta hendeka ku siyaseta legal ya Tirkî têk çû alîgirên futbolê wê enerjiyê li hildan ser milê xwe kirin û di stadyuma da ew enerjiyê olan dide. Divê ku em vê bibînin. û Amedspor jî nirxekî mezin e di vî varî de. Ew dibêje dewlet ji bo pêşî li Amedsporê bigire bi destê Federasyona Futbolê û Saziyên Futbolê cezayan li kulûbê û lîstikvanan barand. Birêz Işık îdia dike ku ev ceza ji bo Amedspor dernekeve qada nawneteyî bû. Pirtûk û ser çîroka Amedsporê nexasim 2015 û 2016. Di wan sala de Amedspor xwe gihand derfetên gelek girîng û gelek bi bandor. Ku Amedspor wê demê bi serketana wê Amedspor derbasê UEFA'ya yani turnuvayê UEFA'ya bûna. Wê ev enerjî û ev mexdûriyet bikişandina heyawan dera. Birêz Işık dest nîşan dike ku futbol weka ziman e. Tu kîjan mebestê lê swar bikî di xizmeta wê de ye. Futbol alaveke û divê ku tu pê bawer bî û wê watedar bikî. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.